Navê min Bêrîvan Cima ye. Zaten em dinêrin niha di vi pêşketinê di Sûriyê de tê çê çêkirin wekî mafê jin di di hikûmeta Sûriyê demkî de zaten ew zihniyet hanê berê û heta rojî hîro neqebûlkirinek tê çêkirin. Ew destkeftê hanê ku em bêjin şoreşa Rojava, şoreşa jin bû pê tê tê naskirin. Lê em dinêrin ew ew şoreşa Wekî ku dema ku hikûmeta Sûriyê hate piştî hikûmeta Sûriyê hate ser lê em dinêrin eynî zihniyet e û eynî hişmendiya wan ye. Dîsa di vê derê de jî wekî jin neyê qebûlkirin lê em dibêjin wekî jinên Rojava jinê hanê ku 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 di şoreşa Sûriyê de cihê xwe girtî em wî tiştî red dikin. Mafê jin di her aliyî de heye. Çawa ku em bibêjin ewna jî nivî vê civakê ne, ê hanê ku vê civakê bi rêve dibe ew jî beşekî xwe jê jin e. Dîsa wekî em bibêjin ew zihniyet dêlne dibê çerçova jin di navberî çar dîwaran de. Wekî jin em ti carî vî tiştî qebûl nakin. Bedelê hatin dayîn, em bibêjin ew qasa şehîdên ku hatin şehîdxistin ji bona doza jin, ji bona mafê jin ku jin di her tiştî de misogeriya xwe dest bixîne di hundirî civakan de û heta rojê hîro lê wekî em ê wekî ku em ê jinên Kobanê em vî tiştî red dikin em dibêjin mafê jin di her alî de ye çi di siyasî de be çi di eskerî de be çi di qadê civakî de be lazim cihê xwe tê de bigire ji ber bedelê hanî herî giran dan ê hanî kezebê wan şewitî em bêjin jin bû ê hanî ku ku as Em bibêjin hatin dîlgirtin jin bûn. Ê hanî tecawiz li wan tê kirin jin e. Yanî giştî jinên em bibêjin Sûrê gelek di di şoreşa Sûriyê de gelek tehde lê hatin. Çi em bêjin çi netew bê û çi ku heta em bêjin jinê gelê Kurd bin. Zaten me di va şerê dawiyê de jî dîn jin çawa esîr hatin girtin, jin çawa ji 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 taq Taqan hatin avîtin, em bêjin cinazeyê wan çawa pê hatin lîskandin. Vaya bi xwe neqebûlkirina hanê ku ku jin xwedî îrade bû ku dêlînin di kesayetê jin de ku yanî em bêjin tiştê ku li ser tên jin kirin Ku wê jin biçûk bixîne lê em dibêjin wekî ku jina hane xwe nas kirî, mafê xwe nas kirî, xwedîderketina vê şoreşê ew jî para xwe tê de dibîne. Wê em tiştê ku niha tên kirin jî em qebûl nakin wekî jinên Kobanê em dibê em ê tekoşîn bikin, ber xwe bidin. Belkî erê gelek zehmet e, gelek em tehda re jî derbas bin lê vaye nê wa mana hane ku ku em ê gavê paş de bavêjin. Jina ku hane ku ku me got ku di navberî çar dîwaran bû ku wekî mehkûm bû di hundirî di hundirî wa çar dîwaran de lê ew jina nemayî. Jin êdî çavê xwe li dinyayê vekirî zane mafê xwe di her alî jiyanê de heye. Û heta ku em bibêjin destûra Sûriyê ku tê nivîsandin dixwazin dîsa jinê bêmaf bikin lê em wî destûrî ti carî qebûl nakin. Jin wê di eskerî de jî em dibêjin em tekoşîn bikin cihê xwe bigirin. Em dawiyê de dibêjin kes nikane vê îradeyê bişkênê. Belkî em bêjin zehmet e. Tekoşînek pê gerek e lê ku ew fikra hanê me nas kirî wekî nasnama jin me nas kirî em ê tekoşîn bikin û ber xwe bidin. Fatmê Xelîl, Destpêkê de em dikarin bibêjin şoreşa jinê şoreşa gerdûnî bû, ne tenê şoreşa jina Rojava bû, em dikarin bêjin tevahî dinyayê bi slogana Jin Jiyan Azadî her kesî xwe tê de dî. Destpêka ku şoreşa li hundirê Sûriyê de hate çêkirin, Şoreşek hundir şoreşekê de hat avakirin, ew jî şoreşa jin bû. Em dikarin bibêjin jinê rolê xwe her alî de girt, alî diplomasî de girt, alî leşkerî de girt, alî siyasî de girt, di alî îdarî de girt. Em dikarin bibêjin jin 80% pir pêş ket, alî malî de jî ku kanibû jin ew qeyd û bendê hane li ser hatî çêkirin. Ew sînorê hanê hatiye avakirin, ew zîncira hane hatî çêkirin, wê jinê hat şikênandin û hat derxistin. Em dikarin bibêjin jina hane kole a di nav çar dîwaran de, jina hane ku tu nizanî, tu nikanî, nabê, şerm e, eyb e, tu di bin ol û mezheban de qirkirina jinê bi her alî de hat şikênandin. Lê ema terzî wê derket, jin nikare nizanê, jin kanibû, jin zanibû, jinê gavên hane sereke li pêşî hatin avîtin. Em dikarin bibêjin di berxwedanekî Hanî hatiye avakirin, mînaka xwe yekemîn di Kobanê de bû. Em dikarin bêjin tekoşîna jinê hane ku li hundir Sûriyê de hatî çêkirin tekoşînekî dinyayê gerdûnî bû. Her kesî jina YPJ'ê ji xwe re kire mînak, jina rêveber, jina siyasetmedar, jina diplomasî, jina leşkerî her kesî li ber çav bû. Yanî ne em dikarin bibêjin ku bigirin bêjin jinê nikaribû ema jinê kanibû. Lê îro em gavên hane ku îndîmaca endegrasyona hane ku bi Sûriyê re tê Çêkirine heya vê gavê niha jinê qebûl nake. Çima qebûl nake jî ew tê wê ew tê wateya ku jinê dîsa dixwazin jina vegerin jina kole, jina ku tu mafê te tinê di destûrê de, tu mafê te tinê di jiyanê de vegere jina malê navbera çar dîwara de bibe makîna zaroka tenê zarokan wînê û ji jiyanê bîtir tiştek dest jinê neketî. Lê em dibêjin em ê xwedî li wê şoreşê derkevin heya deqa dawî jinê tama azadiyê dî. Tama wekheviyê dî, dewa tama edaletê dî, jinê dewa jina hane ku qirkirî azadî dî ew jina wê azadiyê wê zû da dest xwe neavîjê û em heya dawiyê jî li be vê proja jinê bine, heya dawiyê em pe vê destkeftiyê jinê bine, heya dawiyê jî em xwedî li vê kedê derkevin, yekser em xwedî li xwe derkevine. Gavê niha em xwedî li destkeftiyên jinê derkevin di alî destûrî de. Ku çima heya na dewleta Sûriyê ya demkî dibêje ku destûrê jinê tê de tune ye, em ê xwedî li wê tekoşînê derkevin heya deqa dawiyê. Min Xanim Elî ye, em ji bajarê Kobanê ne. Hikûmeta hana ne jin jin vegerandine 50 salî berê. Jin di qunçkekî de sekinandin. Jin vegerandine yanî em bîna zemanê berê bi jinan kole bikin, bi jin Yanî di quşkekî de hiştin bes jinan pê kerkirin bidin. Em vî tiştî qebûl nakin. Ew sûretê niha jinan re çê kirî, ava kirî em xwe nêv de nabînin. Meşrûeyê me ji vî mestir in. Ji ê mesela ji ê kurmanc dibin, ereb dibin, kird dibin bira bibin. Wek jin, em wek ser jinan dibêjin em xwe nêv de nabînin. Em ji vî tiştî mestir in. Meşrûeyê me ka, yanî ti karê me pêk anî ka, tiştê me kanî kanî. Yanî em vî tiştî şermezar dikin, em qebûl nakin. Wek li ser nêvî jinan gişkî. Kî jin dibe bira bibe. Em wek jin em e yanî ber xwe bidin û karê xwe dizo bimeşînin. Wek jin li kê derê dibe bira bibe. Yanî nifûsa xwe yanî bîna berê. Bîna berê çi were xwestin em e bikin. Em xwe dizo ker nakin. Em dizo xwe nêlin em dizo kole bin. Em li ser nigê xwe sekînine. Em ne jinê hane 50 salî ber in, em jinê niha ne. Me wixwesta perwerde dî, me wixwesta tişt dîn û em e vegerin li ser nigê xwe bisekinin û va tiştê têne yanî pêkanî jî ser nêvî jinan em ti carî qebûl nakin.